dike. Wak wak wê dikolin we dike. Wak wak xişkokê penazike. Wak wak diyanyarika dike. Her deke xwe minaka careke. Wak wak. Wê deke deng zalale. Wak wak mike sure qorqore. Wak wak wê deke deng zalale. Wak wak mike sure qorqore. Wak wak de basin komen. Wê deke da peka kimale. Wak wak. Wê deke basirava. Wak wak motu tino bis ova. Wak wak wê deke basirava. Wak wak motu tino bis ova. Wak wak nema çide memoy. Wê deke dengere şu ova. Wak wak wê deke min wê deke. Wak wak xişkokê penazike. Wak wak wê deke min wê deke. Wak wak xişkokê penazike. Wak wak diyanyarika dike. Her deke xwe minaka careke. Wak wak. Wak wak. Dema xweş bi zarokno, ez lalê ji bo re min di xelekeke nû di koşeya keske sor de. Ez ê îro ji wir biaxivim ser qernabîta yan jî zehra. Gelo çi sûdeyên wîn hene û çi zererî wî hene? Qernabît laş paqij dike û dihêlî şekir di xwînê de sirûştî be yan jî tebîî be. Her wiha kolesterol di xwînê de kêm dike. Dibêjin qernabît alîkariya mirov dike ji bo wî biparêze ji nexweşiyên penceşêrê. Mero kar qernabîta bikelîne û vexwe dema gi mero sermê dixwe. Her wiha qernabît alîkariya mirov dike ji bo wî biparêze ji korbûnê. Qernabît kalîsyom tê de heye û kalîsyom pir girîng ji hestiyan û dirana re. Qernabît roviyan paqij dike ji kurman û pir baş ji nexweşiyê sikerî bi ware be yan jî fiqrê dem bi ware be. Qernabît ji tewaş û karbohîdrat, elyaf, şekir û protînat pêk tê. Qernabît karê xidde dereqiye dirawestîne. Her wiha qernabît pir giran li ser medê bi taybetî ê gi bi hêka çêkirî bû qelandî bi. Ji ber wilo mirovên gi medawa zeîf bi divê xwarina qernabîta kêm bikin. Ez arînim ser qernabîta dikim ji ber ku camê hûrkirî çêdikim zêlkî jê dikim. Ez maç didim ez ez qernabîta dikim yani wilo teft û hêka wilo gelekî xweş e. Ez davînim ez ser qernabîta dikim ji ber ku rengê spî ji bo berfe. Ez arînim ez her qernabîta dikim hangî xweş in. Belê guhdarê me ana bû dema çîroka me. Ez ê ji wir çîroka qernabîta mezin bêjim. Wiha bû mirovek pir ji qernabîta hez dikir. Ji ber wilo wî biryara xwe da gi ew hinek qernabît li hewşa xwe biçîne. Li gundê derdora xwe li bizrê qernabîta geriya. Hat malê û ew bizir li hewşa xwe çandin û av dida. Pir guh didayê ta golemê wên derketin. Rokê ji roja dema girazayî bû ew di xew didibîne gi qernabîtek pir mezin li hewşa wî şîn hatiye. Sibehê rabû berê xwe da hewşê ji bo lema av bide, ew pir ecêmayî dimîne. Qernabîtek pir mezin li hewşa xwe dibîne. Bi pelê wên digire û dikişîne ta go rake. Lê wî bi car kir qernabît ji cewê neleqand. Van hevjîna xwe dike ji bo alîkariya wî bike. Wî û hevjîna xwe her dua bi pelên qernabîtê digirin û dikişînin. Lê wa ti sûde negirt. Bang kurê xwe dike, bang keça xwe yê biçûk dike. Her çar alîkariya hev dikin ji bo qernabîtê ji erdê rakin. Lê mixabin wa nikarîbû. Bang kûçikê xwe dikin, pisîka xwe dikin lê tev da nikarîbû. Pisîk ban mişikê dike. Dê, bav, kurik, keçika biçûk, kûçik, pisîk û mişk. Tev da pelê qernebîtê girtin û kişandin. Yek, du, sê. Belê! Wa vê carê karîbû qernebîta xwe rakin. Pir kêfxweş bû. Diya wara bû qete qernebît jê kir û çêkir. Pir kêfxweş bû bi xwarina qernebîtê. Belê ez bi guman im ku tanha ew malbat ji wê qernebîtê dixwin. Belê guhdarê me xeleka me yê îro jî bi dawî bû, ez bi hêvî hûn kêfxweş bibin pê ta xelekek din bimînin di xêr û xweşî de. Denga saetê lê da, cîcê maye di xewê da. Cîcê rabe direng e, heta fate cûrê da. Denga saetê lê da, cîcê maye di xewê da. Cîcê rabe direng e, heta fate cûrê da. Direng direng dê rabe, ya zîrek û zana be. Direng direng dê rabe, ya zîrek û zana be. Hevalê te ji xew rabûn, tu jî wekî wan be. Hevalê te ji xew rabûn, tu jî wekî wan be. Dengo saetê lê da, cîcê maye di xewê da. Cîcê rabe direng e, heta fate çûrê da. Dengo saetê lê da, cîcê maye di xewê da. Cîcê rabe direng e, heta fate çûrê da. Zînivêstên girîng e, çend zî bîter direng e. Zînivêstên girîng e, çend zî bîter direng e. Dest pê dê zî hişyar bîn, jiyan ya sox û şeng e. Dest pê dê zî hişyar bîn, jiyan ya sox û şeng e. Zînivêstên girîng e, çend zî bîter direng e. Zînivêstên girîng e.